لە نەرویج هەڵبژاردنەکانی پەڕلەمان هەن، کورد لەوێ بەربژێرن، دیاسپۆرایەکی چالاک و خوێندەواری کوردستانیش لە نەرویج هەیە. ئێستا لە پەڕلەمانی وڵاتەدا پەڕلەمانیتاری کورد هەیە بێگومان. دەمەوێت لەگەڵ کاک عەبدولباقی حوسەینی، باوکی تەنیا پەڕلەمانتارە کوردەکەی نەرویج، مانی حوسەینی، قسە بکەم، خۆی شارەزایە ساڵانی دوور و درێژە لە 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 نەرویج دەژیت. کاک عەبدولباقی، هەفت بەربژێر نە کێمن li گۆری دیاسپۆرaya کوردی ku li نەروێ لە نەرویجە ژ ئەو هەژمار نە کێمە هەژمارە بەربژێرێن me. Belê bêguman kêm in, ji ber hejmara me Kurda baş çêbûye ji her çar parçeyê Kurdistanê. Lê mixabin kesê ku çalak di civaka Nerwîcî di nav Kurda de gelekî kêm in. Yanî kesên Kurd di nav civaka Nerwîcî ku çalak in gelekî kêm in. Kesê ku dikevin partiya jî ew jî kêm in. Mesela siyaseta mijûl bûnê bi siyaseta Nerwîcî kêm in. Lê mijûl dibin bi siyaseta Kurdî Kurdistanî ew pir in bi rastî. Belê. Çima çima wisa ye? Belê çima wisa ye? Çima kêm in? Belkî ew mentelîtêta ev nifşê ku hatine pir bi temenê xwe mezin in. Lê belê nifşên biçûk yanî evê ku li vir mezin bûne an demek way dirêj li vir e ew dikarin ew bi rastî dikarin têkevin partiyên siyasî, têkevin pêş bikevin, karibin têkevin perleman de. Deng heye an? Belê. Derfet li aliyê hikûmetê çêbûye bo kesên ku wekî wekî Kurda bêjîn ew ê ku koçber in bikevin nav nav siyasetê û nav hikûmetê. An jî rewş li wê derê cuda ye ne wekî Elmanyaya weke mînak. Na na derfet gelekî heye ji bo hemî kesa ji bo hemî kesa derfet heye. Gotêke di nav siyasetê de û karibe cihê xwe bigire û ku mirovekî çalak be kare bigihê pileyên gelekî bilind. Mîna Manî yanî Manî destpêkê di saziya xorta de bû, paşra ket partiyê de wek endam, paşra eve cara sisiya ye, berê du cara cîger bû, carekê sabit bû, ana jî dîsa jî navê lîstê de ye, bê guman wê serkeve ji ber hejmara wî, hejmara nimra wî misewger e. Yanî em hêvî din ku carekê dî jî têke perleman de. Derfet ji hemî kesan heye, belê. Bêguman wê ser Belê, bêguman wê serkeve, em ê 100% yanî zêdetir jî li ser hilbijardina rabiwestin diaspora, em ê carekê bernameke taybet li ser berbijêran çêkin û em dizanîn Kak Manî jî gelek kar kiriye bo bo Kurda li wê derê û bo Rojavayê Kurdistanê jî û gelek ji Kurda jî hez dike, perwerdeyê destî te ye. Lê niha vê carê tu yanî texmîn dikî çend kes bikevin nav parlamentoyê, çend berbijêrên, çendên Kurd? Kesên Kurd ez nizanim, heta ana cihê di du wa misewger e. Yanî cihê Manî û cihê keçek ji Kurdistana Bakur ew cihê wa misewger e. Lê belê ev kesên dîtir ji partiyên dîtir yanî çepa rast heye navê çi ye Sosyal Venstre yanî çepê sosyal gelek xortê me xwe hildibijêrin lê belê hejm nimra wa di lîsta hilbijartinê de li xwar in. Yanî ew firset derfeta ku bi ser kevin gelekî kêm e. Ez em hêvîdar in ku bibin sê kes an çar kes. Lê belê ez bê bêguman im yanî ku ev kes bi ser kevin gelekî. Mixabin kurdê me jî yanî xwe nedane bi alî partiyekê ve ka karibe ew partî zêdî kesekî bihilbijêre. Ketine hinek partiyê biçûk yê ku yanî bingeha wa tune yê tu perlemanê wa Ti endamê wat perleman tune ne. Yanî mixabin xwe girin wî alî. Lê belê ana partiya Manî gotê de partiya karker e. Partiya herî mezin di dirê Nerwêj de yê. Ew hertim firseta wê heye, derfeta wê heye karibin kes bi ser kevin. Belê. Belê. Kurdên niha te dibihîstin li Norwêjê, diasporanişînên wê derê gerek çi bikin? Yanî me got xwezî wan wisa nekiriba, ketiban nav partiyên mezintir, tê zêdetir têkelî siyasetê bûban lê niha hilbijartinên pêşwext dest pê kirine û dikarin dengê xwe bidin. Çawa dikarin hevkariya Kak Manî û berbijêrên din jî bikin? Kek Manî, eger em bêjin Manî di herêmekê ye, bi rastî hejmara me kesê Kurd gelek in. Têde zêdî milyon nîvek kes li wê herêmê nin. Hejmara Kurda ku li wir di wê herêmê de ne pir in. Yanî derfeta Manî heye. Lê herêmên dîtir kesên çi li bakur be çi li başûr be, başûrê Nerwêj be. Ew derfeta wa kêm ji ber xelk jî hindik in, xelkê me yê Kurd li wir hindik in. Eger yanî di Oslo de, Oslo û hawîrdora Oslo, hema nîvê miletê Nerwîj teqrîben di Oslo û hawîrdora Oslo de ne û Kurd jî hemê xwe li wir girtinin. Kurdin henin bela wela li aliyê Rojava, li Bakur, Başûr, ew kesên ku li wir xwe hildibijêrin derfeta wa di serkeftinê de gelekî kêm e. Bêguman Kurd li vir alîkariya manî dikin. Baş e, gelek spas kak Abdulbaqî. Serçav. Bele. Min got berî ana jî Gelek spas kak Abdulbaqî Huseynî ser li ser hilbijartinên Nerwêcê 100% em ê zêdetir li ser bisekinin em em ê bernamek jî çêkin hê jî dem maye meha bêt wê hilbijardin çêbin lê ji niha ve hilbijartinên pêşwext hene.